فرماندار قسد مظلوم عبدی نونرا بریتانیا یا تایبەت bi Sûriyê anestnaw pêşwazî kiriye. Di wê derê de behsa çend mijarên girîng kirine li gorî ku fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî li ser malpera xwe ev yek belav kiriye. Mazlûm Abdî di ser hesabê xwe dibêje ku wan mijarên wekî siberoja Sûriye û şerê li dijî terorê bi nûnera Brîtanî re gotûbêj û nîqaş kirine. Di heman wextê de meseleya hevkariya misogerkirina aramî û ewlekariyê. Wekî hûn dizanin Brîtanya jî cihê xwe di nava koalisyona navneteweyî de digire û ev çend salin bi hevre şerê Daişê tê kirin. Her wekî Mazlûm Abdî li ser hesabê xwe gotiye ew dixwazin diyalog ji bo çareseriya siyasî, him çareseriyeke domdar, him jî dadperwer li Sûriyê pêk were. Di van mijaran de gotûbêj bi nûnera Brîtanî an got dîplomata Brîtanî ya ku serdana Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriyê kiriye hatiye gotûbêj û nîqaşkirin.